Belê, em dîsa dewam bikin. Mamoste. Belê. Biya mesela lêb di perçekî Fransizî da min vîdeoyê wî guhdar kir digot lêb min digot ez ê ji te sewal kim min bîr vekir. Lê îro ye. Deste xwe di lêvê xwe dibê lêv. Herê. Wê hate bîra min. Saeta te xweş. A wisa bifikirin. A wisa düşünmüş bin. Bêjin eceba. Eceba ev ya bi kurmancî me direkt hûn tirkî bifikirin hûn ê bêjin dudax lêv qe eleqa wî tune ku hûn bi kurmancî bêjin lêv lêv wê bikeve êjî we. Hûn bêjin tamam e rehet e. Belê rast. J'ai mal aux lèvres yani lêvên min diêşin. Okey. Ana cemaet em têra xwe tişta hîn bûn îro. Em têra xwe tişta hîn bûn. Em şûne ba dixtor. Ez ê wek ödev hindek tişta bidim we. Mesela em ê bijin serê min diêşê. Yek. Em ê viya hîn bibin. Em ê bijin destê min diêşê. Serê min diêşê, destê min diêşê. Ev her du, ev her du ji bona we bira bibe ödev. Baş e? Okay. Serê min diêşê yanî destê min. Destê min diêşê, em ê vana hîn bibin. Yani ez ana direkt ji we re binivîsinim tenê yani ez ê ser de nesekinim. Zanî eva ji we re dibe ödev hûn li malê tekrar bikin. Baş e? Mamoste j'ai mal aux lèvres yanlış mı yazdı kirî ez min wer dibînim. Na na min X'ek daniye yani lêvên min diêşin. Ger her duya bi hev re lêvên min diêşin. J'ai mal aux lèvres. Belê mamoste. Okay, xwendina wî jî binivîsinim. J'ai mal aux lèvres. Evet. J'ai mal aux lèvres. Okay. Cemaat em ê bêjin serê min diêşê ana. Ser tete tet serê min diêşê. Ana hûn ê normal divê hûn ji min re bêjin jê mal û tet. Ne wisa? Çünkü me digot ama deqe zû ecele neke. Çünkü me digot jê mal û piyê, jê mal û dan, jê mal û lev, jê mal û vant. Her tim o o o o o bû. Normal divê em ana jî bêjin jê mal û tet. Lê em wisa nabêjin. J'ai mal la tête. À la tête. À la tête. Mal à la tête. Ana cemaat. Ev vêya em nabêjin em çima nabêjin j'ai mal au tête. Cewaba wî cewaba wî ji we re ana çawa bêjim lazim e ne lazim e ana ne lazim e tenê hûn viya aha hîn bibin paşê ez ê cewaba we bidim. Lê pêşî wiha hîn bibin. J'ai mal à la tête. Bira ke bêje j'ai mal à la tête. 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 Bravo. J'ai mal à la tête. À la tête. Anha qet tiştekî nepirsin, nebêjin çima wiha ye, lê paşê ez ê ji we re sebeba viya bêjim. Lê anha wiha hîn bibin. Okay, j'ai mal à la tête. J'ai mal à la tête. Ez zû zû derbas bim çünkü vana ödevê we ne hûn divê li malê tekrar bikin. J'ai mal à la tête. La main. À la Ez tête. binivîsinim viya destê min diêşe. Mamosta a j'ai mal à la tête. À la tête. Nayna girêkdan. Na, Mîral, pirsa nepirsin ana. Tenê wiha hîn bibin. Na, nayê girêdanê. J'ai mal à la tête. Okay? Tamam. Tamam. Cemaat em ê ana bêjin destê min diêşê. Em çawa dibêjin dest bi Fransî? Man, man, man. Ma. Man. Ma. Em ê viya jî eynî wiha bêjin. J'ai mal à la main. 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 À la main. J'ai mal à la main. Dest jî bira ji ku derê were bîra we? Binê, ma. Ji ku derê bira were bîra we? Jin gava ku diçine kuaförê manikür dikin ya. Binê, manikür dikin. Manikür ew ê desta ye. Pedikür jî yê piya ye. De nenikê, nenê xwe, nenikê xwe dûz dikin ya, dibêjin ya manikür, pedikür. Cemaat. Manikür pedikür erê. Ve kelime ji kukay Fransızda yani. Ha, kukay Fransa. Manikür yê desta ye, pedikür jî yê piya ye. Baş e. Man jî ji yani man tê mene destê. Alama. Ji men alama. Okey. Ev her du hane ji xwe ez ser de derbas bûm xilas. Bêjim manikür, manikür, okey, manikür yê deste ye yanî. Okey. Cemat ana 10 deqe em ê 10 deqe em ê tekrar bikin ka tiştê ku em hîn bûne. Baş e. Herkes binivîsîne pêşî bir herkes binivîsîne baş e. Manikür. Resmen kim bu Şenay Dura paylaşmış böyle bir dersi de. Mesela telefona da hoş düştü. Lakin Ana Cemat notê xwe nenêrin, notê xwe deftera xwe rakin, deftera xwe qapat kin, deftera xwe rakin. Kapat. Ji xeynî j'ai mal à la tête û j'ai mal à la main. Ji xeynî va herdiya. Tiştê ku em hîn bûn di vê dersê de bira tiştekî ji wa tişta bira xalê Ramazan tiştekî bêje ji me. On a mal au ventre bû nav çi bû zik. Aynî wisa ye. Tê çi maneyê? Zikê wana zikê min dêşî. Na. Na zikê wan dêş, zikê me dêşî. Qerarek bide. On ser tevayî ye. Kurmanciya wê heye xalê Ramazan ew qad ne zehmet e. He. Tevayî niye kurmanciya wê heye kelimekî ye. Çi ye? Zikê me. On a mal Zikê zikê me dêşî. Yo zikê me xilas Xwedê cenazê. Zikê me. Zikê me dêşe. Tevayî ew em bêjin me bi hev re me naxwariye. A em hemû pê pîs bûne, em çûne ba doktor, doktor dibêje vous avez quoi? Ez radibim ser navê cemaetê dibêjin zikê me dêşê. On a mal au ventre. Me tev eyn xarnê xarniye di qurmîşê me biye. Yek se me teva dikare xiber de. Only a mal. Voilà, on a mal au ventre. Au ventre. Au ventre. İja dora Emrah Erdem. Bira Emrah bêje. J'ai mal au pied. Eva pir rehet bû Emrah ya. Min got belkî tiştekî zehmet bêjî. Ta zêde tişt ki. Okey, te çi got j'ai mal au pied? Ya nigê min dêşe. Tamam, süper. Nigê min dêşê. Bravo. Mira. Bêjim. Elle a mal au ventre. Yani jin ha bu jinê. Xwe me wî fehm kir. Me wî fehm kir. Me xetakî piçûk kir. Ji elle a mal Elle a mal au ventre. Bravo. Ana çi? Elle a mal au ventre. Te çi got? Me got zikê wê têşî wê jinê yani. Aynen. Zikê wê dêşî. Aynen. Süper. Mustafa. Ça fait mal? Süper. Saat hatta bilê tiştekî xweş. Ça fait mal yani çi? Wiha dêşe? Tenê dêşe. He dêşe. Makine dêşe. Ku tu bêjî wiha dêşe tu çawa bêjî? Ça fait mal comme ça? Süper. Ya vallahi işte pir razı. Xwedê ji te razî be. Ji me hemû inşallah. Ça fait mal comme ça, monsieur? Ça fait mal comme ça? Ah oui, ça fait mal, monsieur. Ok, super. Doktora pirî dest xwe zikê min sebara kiriye. Ev derdê ev du zane dixwale Remezan. Erê wele loma ez wana pirs min seba. Erê wele. Ok, îja dora ew ê, dora kekê Baran. J'ai mal au cœur. Aa, süper. Wala te xebera Emra got. Ha, süper. Yani te çi got? Min got dilê min dêşe. Peki em dikarin bi çi awayî fehm bikin viya? Bi du awaya meriv dikare fehm bike. Ha, yani heqeten êşa dil e yan êşa evînî ye. Yani wê ji bo meriv her faktor. Süper. Saeta te xweş. Dikare meriv di wa her du manaya de jî viya vî tiştê xwe bêje. Bêje bir. Ja me ba mefesî ji bîr kir bawer ki mefesî. Ez bîr ke mamoste. Herê ya. Tu gune dikî. Ez kerem ke. J'ai mal ici. Aha. Süper. Süper. Te çi got? Min got vira min têşe. Ha, avram dêş. Xwedê xêr ke inşallah. Amin amin. Qatal. Peki. Bera ana fesî got vira min dêşê. Em bêjin Hesen doktor e, Hesen nedît. Nedît ka bê fesî ku derê xwe nîşan da. Wê fesî wê Hesen bêje ku derê te dêşê. Tu as mal où? Car din bêje? Tu as mal où? Süper. Tu as mal où? Yan jî ku em zû zû bêjin em ê bêjin t'as mal où? T'as mal où? Mal où? Aynen. T'as mal où? Süper. Îca ev ê şêxê pişt perdê şika ku ew dengê xwe veke. Kerem ke şêx. A cimet xwe hemû şahid in ne wisa? Amlê qe. Dengê şêxê diyar ne rengê we. Eva şêxê sixte ye. Hema ji were bêjin. Mamoste, ez çim tiştekê bêjim. Kerem ke. Ez bêjim mesela bêjin em Kurdî dibêjin ew serê xwe dayîn esaxe. Yani bêaqil e. Mirov dibêjîtin île mala île mala la te tu ne mirov ez bêjîtin. Tiştekî wisa île mal ala tet na Fransî wisa nabêjin. Il a des problèmes dans la tête. Yani problemê wî hene serî de. Yan jî em ê bêjin il est fou. Dîne ne serê şewe. Nawal. Tabii em vî tiştê ji bona şêxê xwe nabêjin. Na herê xwe tiştek bêje ku denk e, herê xwe tiştek bêje ku zora wî hera denk e, em ê bêjin na îlê ber. Mamosta şêx şêx îlê payis ya. Wala şêx nelbire. Na wala şêx nelbire. Mixabin. Cimet em hemû pê xapiyan dibînî hat dibêje mehremiyet dibê ew filan bêvan me dixapîne. Na min nelbire. Ê baş e. Dersa me xilas bû. Eva ye. Em îro çûn ba doktor, em hîn bûn ka em bêjin ku derê me dêşê, vira dêşê, filan der dêşê, çiyê te heye, filan bêvan. Ana eva dersa 51 bû. Ji xwe re li malê tekrar kin. Mesela bêjin ev cümleyê ku me çêkiriye eynî cümla, eynî cümla. Mesela a deftera xwe qapat kin, bêjin. Min ji xwe xwendina wana jî nivîsiye, min ew wana jî gotiye. Tekrar kin, eger mesela em bêjin eger hûn xebitîn, êvarê hûn xebitîn, hûn dikarin ji min re mesela tiştê ku we nivîsiye, baş e, mesela bêjin hûn dikarin sohbetekî çêkin, mesela. Dikarin sohbetekî çêkin. Misal em bêjin du kes in, filan kes diçe ba doktor, filan kes dibêje bonjour, doktor dibêje bonjour monsieur, dibêje işte ku derê te dêşê, dibêje vira dêşê, ew dibêje vira, erê monsieur, a vira dêşê. Em hûn dikarin sohbetekî aha wek ödev ez ji we re dibêjim. Eger hûn ne mecbûr in, hûn ne mecbûr in, lê eger hûn çêkin sohbetekî wiha, tiştê ku em hîn bûne yê berê jî hûn dikarin bixine navê ha zanî. Mesela em bêjin tu çî ba doktor, tu çî ba doktor, doktor dikare ji te re bêje monsieur gava ku tu çî ba doktor, doktor dikare ji te re pirsê dijî bike. Mesela bêje monsieur em bêjin tu zewicî yan jî em bêjin tu alkolê vedixwî de doktor mesela dibêje gava ku yekî muayene dike doktor dibêje tu alkolê vedixwî tu ciharê dikişînî newsa mesela karin va tişt karin va tişta va pirsa têxine nav sohbeta xwe mesela hûn dikarin tiştekî aha piçûk ne hewqa dirêj tiştekî aha piçûk ji min re çêkin û bişînin. Bişîne ser komê. Direkt bişîne ser komê bira hevalên we jî bibînin yê ku mesela yê bêxîret bin wê bêjin wala hevalê min çêke ez jî çêkim. Mamosta tiştek pirsar. Kerem kir. Tu müsait an na te ça bêjin? Em karin bêjin em karin bêjin te disponible te disponible ou pas? Tu müsait an na? Em karin bikin jî bikin te dispo ou pas? Anê te dispo ou pas? Aş tere te dispo ou te dispo ou pas? Tu müsait an na? Bila ev jî ji bona fersî be. Cemat dersa me xilas bû, min ödeva we da. Eger pirsê we hebin bêjin. Ez tek bibêjim mamoste ji me got la tête la main. Ew na ber ku femînin ji bona wê dibin la. Evî cevabê hat tenê ji bona te didim, erê, eynî wisa ye. Spas mamoste. Spas xweş. Wekî din? Tamam e. Saet xweş mamoste. Tamam e. Awe jî Helal xweş. Awe jî xweş. Bimîn nav xêrê xweşiyê de xatirê Bimîn nav xêrê xweşiyê de heta sibe mamoste. Xatirê we heval. Eva dersa me hanê sene xweşiye gere sibê hêkel were rovî wî basa wî kezeba wî pişka wî. Ere ere me wî çek xalê Remezan. Ciao. Hadi ciao. Hadi ciao. Bonsoir be Hatime inşallah. Şev xoş. Hatime inşallah.